Mesela zêdetir ava motîfana li hêla me tê kar tînin zêdetir. Mesela tav, tac û mesela gorî herêma ava tavana tê guherandin. Mesela vê avana hemî motîfê tavan. Tato, nexşkirina laşê mirovan, kevneşopiyek bi hezaran salan e ku gihîştiye roja me lê deqkirin bi dermanê xwe ji tatoyê cudatir dibe. Kurdên li ser xeta sînorê Tirkiye û Sûriyê taybet li gundan gelek kesan xwe deq dikirin lê ev kevneşopî ber bi windabûnê ve diçe. Fatê Temel li Amedê niha bi sembolên nûjen dixwaze kevneşopiya deqê zindî bike. Fatê deftera xwe nîşanê me dide ku piraniya van sembolan çavkaniya xwe ji nexş û remzên dîrokî yên Kurdan digire. Wê cara pêşîn deqan li ser xwe ceribandiye û paşê jî yên derdorê xwe deq kiriye. Belê çaxa ez li gund bûm bala min kişand. Wê çaxê jê karekî min zêde tune bû tişkî ez ser min jûr bûba tune bû û wê demê deq bala min kişand li ser wê min xebat kir min lêkolîn kir. Hinek pîrên li gundê me hebûn. Min ji wan dipirsîn wateyê wan çi ne, ev motîfana ji bo çi tê çêkirin. Û çîroka min a deqa wisa dest pê kir û dûre ez elimîm çêkirina deqa. Berî ku ez hînî çêkirina deqa bibim, ewlî wer pênûs û şixûra çenga xwe çêdikir, kêfa min jêr dihat, min eyna xwe çêdikir. Û malbat jî hîn bûbûn hêdî niha digot qelem yanî. Û vê dawiyê min biryar da ez deqa çêkim û min çêkirê wa sê çar roj derbas bû, min dî diya min got, Got Fatê qey ev qelema jê naçî? Min got na wela jê naçî. Min got min ji xwe deq çêkirî. Got wela tu bûyî qejme. Got êdî kî deqa çêdike? Got yê berê çêdikir êdî tişkî wisa tune yî. Min got wela kêfa min jê re hat min çêkirî. Û wisa êdî ew jî hîn bûn yanî ecêb ma got êdî kes deqa çênake çima tu çêdike? Got ciwanê aniha çênakin. Kargeha Fatê li navçe Sûrê ye. Xebatên xwe li ser medyaya civakî belav dike. Heta niha bi dehan kes hatina ba wê, bi sembolên nûjen ên kurdewarî li ser laşê xwe deqan dane çêkirin. Herî zêde tav, hêv, stêrk, şeh û eynik. Gorî herema, gorî çanda motîf tê guherandin, wateyê wan tê guherandin. Mîsal gorî mere Kî ser laşa xwe kîja hêlê çêke gorî wê ya jî wateyê wan tê guherandin. Mîsal ya dest cûda ye, ya tilya cûda ye, ya çengê, ya hêla rast û hêla çepê mîsal hemî cûda ye yanî çêkirina deqa. Berê jina ji bo ku hewî nê ser mîsal motîfek heye ser destê xwe û nav destê xwe çêdike ji bo ku hewî nê ser. An jî mîsal nuxteyek tenê ser pozê xwe çêdikin ji bo ku tenduristiyê, ji bo ku tiştê ne baş biparêzin. Çêkirina dermanê deqê jî cuda ye. Deq ne bi murekebê ye. Fatê dibêje, taybetmendiya deqê ew e ku ji şîrê dayikên xwedan zarokê keç çêdibe. Belê deq bi şîrê dayika keçikanê bi û bi teniyê tê çêkirin. Hinek ciya bi gihayê, ava gihayê diguvêşin û bi teniyê li nav hev dixin. Misal mirtiba bi zerdika hêka çêdikir û tenê dixist nav çêdikir. Û fatreşka heywên hineka dixist nav tenê û çêdikir. Tê guherandin wendî yanî teknîkê wê lê ya herî zêde şîrê dayikê ye. Niha ez jî bi şîrê dayikê çêdikim zaten. Ji bo ku hîn xweştir xuya dike û ji bo ku yê keçik anîbe zêdetir bereketa wê heye. Ji ber wî şîrê dayika keçik anîbe ez kar tînim. Fatê niha lêkolînan dike ku sembolên kurdî yên ku ber windabûnê ve jî çûne carekî din bi rêya deqê zindî bike. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.